Zîrekî û zanayî to bê zeman. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Key Misrevîn, dînîman û xalîman her niştiman. Dînîman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja, em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro bi we re bin digel du jinan ku kar û xebata wan hebûn di demên borî de di bernameya xwe yê Rûpelên Jiyanê. Em bi hêvî ne ku em karibin demekê xweş bi hev re biborînin û derbas kin li ser kar û xebata herdu jinên menî Kurd. Jinên me Hemdiya Hesen ca xwendekar, Behiya Behiya Mehmûd Neyo ca Kawa wê herdu îro mêvanê me bin. Em bi hêvî ne ku em karibin roniyê hinekî bavêjin li ser jiyana wan. Belê herdu jinên Kurd ku zengîn in bi kar û xebata xwe di rolekê giran de di dema destdirêjaya rejîmê li ser miletê Kurd tevî hebûn, ev herdu jin hebûn û cihê kar û xebatê bûn. Rêz û silavên me ji herdu jina re û em xêrhatina herduwan dikin. Belê Hemdiya ca xwendekar ji demên kevn de kar û xebat dikir, hatiye zindankirin di 2004an de ana li Stenbolê rûdinê. Behiya Cakawa ew jî xwedî kar û xebat e, karê rêxistinî rêxistinî di partiyên Kurdan de kiriye. Belê ew jî di roleke wê giring û zengîn heye di kar û xebatê de ku gikarîbû kar bike di dema tengayê û zordariyê de. Em xêr hatina her du mêvanê xwe dikin, hûn ser sera û ser çava hatin. Spas ji te re jî, ji mêvanê te re jî, ji guhdara re jî hûn sax bin. Gelekî bi xêr ca xwendekar, em kêfxweş in ku îro em we dibînin ku hûn em karibin hinekî roniyê bavêjin li ser jiyana we yî borî. Belê ca xwendekar ez ê ji ez ê ana bi te re bim di ji serhildana Qamişlo de. Ji ber ew demeke bi êş ez dizanim wê di jiyana te de mabe ji ber di wê demê de te hat zindankirin. Belê ca xwendekar di destpêka raperîna Qamişlo, serhildana Qamişlo hûn wek Kurdê Şamê We çawa yanî me dît miletê Kurd tev bi yek helwestî û bi yek dengî daket kolana û û raperîn bi ser ket raperîna me û me dît li Şamê û li Helebê û li hemû derdorên bajarê Kurda hûn li Şamê we çawa karîbû xwe bi hev din û çawa karîbû derkevin kolanê û nexasim ku xurtbûna rejîmê bêhtir li Şamê hebû. Ti karî hinekî ji me re bidê xuyanîkirin destpêka şoreşê çawa hûn Şamê rabûn bi ser hildana Qamişlo? Şoreşê em rabûn me bi telefona em guş bi hevdû şexilîn em bi Qamişlo şexilîn bi telefona dijwar em ştexilîn kawa raştê dê kawa rihê min kanî hûn li ku ne hûn çawa ne hûn tev di bi rehet in înşallah hûn bi xêr in ka dijwar. Got dijwar li muşteşfê xêrî çi bûye? Got wele em birîndara vene. Li wê dekê agir ket nava xelkê gişadê. Her bijî ji xortê zoravar û ji serhildana zoravar û sipas ji Kurda gişar jî bi li her kes û ji alîkî de çîbûn em di nav koma ereda ereba de bûn pişt me ereb bûn pêşiya me ereb bûn me bi telefona em da hevdû ji mewqifê basê basê zorava em derketin heta bi Cisrê Tişrînê ji Cisrê Tişrînê cê bikat pêşiya me got vegerin hûn venegerin ê qeweta giran bê pêşiya we û em vegeriyan yanî em vegerandin ixtiyarê me jî ketibûn Foxê de Fox jî hêdîka di ber me dimeşiya yanî êno ew ew ne jî çîkêne Ebû Xalid bû Ebû xwendekar bû terî bû bavê Xiyas bû ê wilo mezin û mezin jî yanî êno em ne xwediyê mesîrê ne dimeşiyan di ber me re û em hatin malê û êvarî hatin cêb şewitandin, kole ber dişkenandin cahilê me ji weca nava xwe yanî em heta bi serê Tişrîne meşiyan me nizanîbû me gavik avêtî wele me deh gav avêtiye. Xwîna me germ bû birîndarê me yê Qamişlo dihatin bîra me girtin û hêsîriya wa dihat bîra me. Me me tişt netanî ber çavê xwe xelkê dihat ji me digotin ma çî hûn dawa çi dikin hûn ê mala me xera bikin me digot şêr şêr çi jin û çi mêr em ê bikin ew hatin kuştin bera em bên girtin. Belê. Belê. Bi vî hawî me me çi kir êvarî geriyan got xelas yanî her kes û xortê xwe hedayet bikin bisekinînin wana Belê belê ca xwendekar belê her bijî ji were her bijî ji we û berxwedana were û ji mêraniya were belê ca xwendekar destdirêjayî hat ser zarokê te lawkê te Dildar Keleş û zavê te Ekrem ev her du hatin girtin û hatin te jî bi siyasetê. Bi siyasetê te kişandin ji bo te zindan bikin û te bidin girtin. Dikarî ji me re bêjî çawa, bi çi siyasetê hatin te û çawa te girtin? Ez ê wê ez ê wê jî ji te bêjim. Di giş derketin em û mala Ebû Xalid, Asya wekê bi pêşiya me bi me re bû. Zarokê me bûn ê mala Ebû Celal bûn, ê mala Temirê Mistê bûn, ê mala Cemalê Dînê bûn, ê mala Salih Ebû Behzad bûn, ê mala Temirê Mistê bûn, evê xuyanî xuyanî me çî dikir me dida pêşiya xelkê. Xelkê ji me digot dawa çi dikin, ji min digot dawa çi dikin, yanî tê zarokê me bide kuştin. Min digot em ê bên girtin bera ê ê di weke bê kuştînê em yanî çawa dimînê me nahemilîne. Û ez dildar jî ez çûm medresê di riya medresê re ez kişandim gelkî bi dû min diman û ez ji bîr nekim sekna Helepça jî Di wê çaxê di 12 Adarê sekna Helepça jî em sekinîn, ca Nisrîn û ca Temam û ca Enes û ana kişa li mewqif xwe da pêşiyê û ca ciwan ê me jî li şar'a xwe me da pê sekinandin. Cê hat li pişt me jî sekinî, me xwe ji pişt neda alî. Ban min kirin xwe Îslamê harê got, rûnê ya dê xezeb ketî çavê te min got min got bera jî bên kuştin. Me xwe neda alîkî. Di dû re ez çûm medresê, di riya medresê re ez kişandim ez birim. Bele, bele. Piştî bêj. Piştî ku ez ez girt em derketin ji medresê, ez û hevala xwe sewala ku medresê ji min kirin. Min got ji bo çi şandî dû min? Got me şandî dû te ji bo ku siwar dibê Ezîza ca min e. Û Ezîza dibê ez ne ca siwarim. Min got Ezîza ca Ferat û ez ca siwarim. Got em dixwazin me wek miaretkê çêkin. Got bes min ê bê tê çi bîne. Min got xem nakin ez ji wer cê klînîksê û çixatê û pakêtê bînim. Got tê çi ji me re bîne. Min got çi bû min got ez ê va hesî ka ji xwe ser destê xwe çêkim. Min got ez ê bînim. Got te çi şikil bînim? Min got xesk û sor û zer. Û em derketin. Em derketin devê derî zavoqek hebû em çilo derketin. Ez em bin ez û hevala xwe mengerî em girtin û em heyrekê kirin seyarakê û em birin. Em birin em giyan qasyûn. Em giyan qasyûn eylo got komik sarê evê sor û tût û tût min got aha min got Xwedê vana bûk anî ji xwe re. û em çûn li fir'ekî nêzîk bû ji Pirra Ebn Emîd wir de bû. Û em li wê dekê tehqîq kirin û ji wê dekê ez bin fir'ekî dî gelkî dûr bû ca. Tehqîqa ku li wê dekê ji mir kirin xortik tê de bû bi navî Fadil bû. Belê belê ca xwendekar belê xebera te yê em zanin gog gog zordariya we gelekî di zindanê de heye û tehqîqê wana weka teqela tehqîqê kir tehqîq bi terkirin bi çi awayî bû yanî bi zirt dihatin te wextê tehqîq terk kirin ya xweşkayî siyasetek wa heye yanî hinek ji wan bi zirt dirin û hinek ji wan jî bi xweşkayî dirin ji bo karibin melûmata bikişînin wan tiştê li cemekî bikişînin ê te bi çi awayî dihatin te? Li vê li cê ewilî bi nermkayî bû. Yanî te karî bû xwe têkin neqeba goştê mero û hestiyê mero di. Lê ez birim a di. Ez birim a di ê ê di jî bi xweşkayî bi çîk şeş cara tehqîq bi mir dikirin. Ez rûniştî bûm digo digo ka bê ji gundirin eyda Nîrozê hûn dibêjin çi? Min got wela hin dibê hey hey reqîb dibêjin û hin himar diyarê dibêjin. Got ka ban yekî kir got navî Azad bû got ka ban Azo kin. Azo hat got got ha te dî çî kir? Got dibê çi min got wela wilo got tiştin gotin nexweşik ez bêjim. Rabû got min got min got wek niha mesele ha zehî û ha zehî û ha zehî li wê dekê li wê dekê min tiştik nedîtibin. Çima mero derewastê wan nake? Got ha cawana bi erebî digot digot bane dêna em kini pîrek jî. Min zilamar digot. Min xwe li erebî nekir xwedî û ji binî dijî. Ez nefskê jî bi erebî jî ez war neştexilîm. Min xwe li wan nekir xwedî. Xwedê tehqîqa min şeş cara çavgirtî kirin. Cara hetanê çavên vedikirin digot me hişê me nelte bû ka car dî bêj. Yanî devê min pûj dikirin ji ruhê me adiz dikirin. Heft roja bi wilo roja heşta ji mir got ka helbê dekê rûnê ez çavgirtî. Vekiş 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 ez jî vekişiyam. Ez ê paş vedikişim. Ez danîm wek kursîkî we ser rûniştim û min nerî dengê ev qişata gotelî mero dikeve wilo teyara wilo tê girtin. Ew hat girêdan û û min nema xwedî dilê min devê mir derket. Nextê nerî bû ez ciyê xwe. Belê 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 em wek bi rastî wek em zanin ku zordariya rejîmê yanî gelekî giran e. Me dît gelek xortê me şehîd jî çûn û gelek xortê me di bin tezîbê de nesax derketin. Belê yanî rengê ku ku diezibandin pê êşkence li te dikirin, zordarî li te dikirin di hundirê wê zindanê de. Ti tenê di hundirê zindanê de bû. Kes bi te re hebû di hundirê zindanê de ca xwendekar? Mitrî dê bû lê gava ez birim tehqîqê jî me û ji bîra kir li a ewilî. Ez birê me dê nerî neqilkê di do anîn li yekî xistin li ber çavên me ya Reb min got min got hema hema yanî ez nema zanî ez ê çawa bikim. Ê di dua layê min bû. Dildar bû. Gava li dildar xistin di qîriqîra wîna û hewarhewarê wîna min nema xwe hemilan min got hema çi dikin ji min û çi nekin qey ji va xortê piskewîta çêtir im. Ez bêtir şecîm tirs nema tirs û di dilê min nema. Tirs di ebeden di dilê min nema em tanî li wê dekê ezab bû. Kî bê tezîb tune bû hebû li xorta dixistin qarqarê xorta bûn hewarewarê xorta bûn. Jinkar digo kê te şandî digo bavê me şandimê ji li ê dixistin digo sîdî digo bavî nav sê sal mirî bavî na ne sax e. Yanî bi zor dikirin stê xwe de. Yanî mero ne tehemla dê me wê dekê dimam jî min ji girî pê vê minet kir. Ez ez piştî ku ez birim Rehmetiyê Şêx Maşoq ştexilî Evsemed bavê Siwar Hesenê Tenûrî dijwar jiwar ku cam hatî girtin û çima te zû dijmar negotiye ew ştexilîn ez nêzîkî xurfa tehqîqê bûm lê ez nêzîkî a tezîbê jî bûm û di miflîdê de bûm betanîk bûm şekala xwe dikir bin serê xwe de niqutê avê dihat ser min de bû di ser rojê piştî hefta ji herbi nefsî mir kirin Darîn kuştin, xort kuştin, zorava xera kirin, tiştê nehiştin. Wilo şixulê herbi nefsiyê li cem mir dikirin. Tazîb nemabû herbi nefsî min dikin. Lê a ku el hişê xwe bim mesela min dikin feleqa dina lê pişta tilîkê destê wana giş dewsa çixara bû. Belê, belê, belê. Bi rastî Elhamdulillah û em ne poşman in û şêr şêrî çi jin û çi mêr ji bav û kalê xwe di em xwediyê xebata xwe bûn. Me serê xwe netewand Elhamdulillah. Belê ca xwendekar bijî ji te re bijî ji te re tu dilê min têşînê dema ku git Xwedê ca wê zorê dike. Çi bûn? Bêj bêj ca xwendekar bêj bi te re min. Piştî ku çi bû piştî wê nayê ca rabû ku ku va da ku giş kuştin ku darîn jî kuştin. Gava ku darîn kuştin min got weled min got li bendî wa Te carekê te got ca xwendekar tê bîra me te carekê te hat Qamişlo te ji me re got te got dengê xwe tanîn me û ji hev re digotin. Belê te got ji hev re digotin. A a. Erê erê herbi nefsî bû mir dikirin carkê yekî ereb wilo erebiya wî hema digot şkûn wilo şkûn wilo. Hingî êş ketibû serê min de çîkê wana ji deriyê wan ji tê destê xwe ji bakir derxistaya. Min destê xwe derxist hat got çi min got hebkê bid min qedehek çay. Nîv selehî çayê ji min re anî û qedehek anî û ew bi xwe bi xwe ca pev ketin ku çawa te çûyî te dayê êdî ji herê bidin wana ma me anîn û got em wana bi saxî derxînin. Wa me qîza wê jî kuştiye. Û ja Xwedê gava ku qîza wê kuştî min got qîza min ji tevayî va qexortê delalî. Yanî wilo jî çi bû ca piştî ez anîm bi seyarê ez anîm li ber derî de anîm yekî hatim ez derxistim newêrî bûm bihatana zorava li sahê de xistim û ez kirim taksîkê digot min tê vêna bi mala vêna. Piştî ez anîm malê Belê belê yanî ana ana ca xwendekar dindirê hepsê de xwarin me xwarin nedan we. Xwarin didan dilê kê çi serik bû hok xwarina bawlo adî bû serik merik bû bil bû. Yanî dilê min neçû xwarinê. Hişê min li ser girtiya bû, hişê min ser kuştiya bû, hişê min ser ba xortê delalî bû hatî bû. Dengê wa dihat wextê wa diezibandin ew xortana di bin êşkencê de dengê wana û nalînê wa dihatin te yanî. Wek sahakê wilo dora wê nav qederê dibista wilo lê kirî bû hes dibe di nav wê avêr dibirin û kîjakê derbas bû ji qamçî got çeq li wana dixistin. Sênîk serê wana dişkenan tezîbik xurt didan wa xorta. Lê min nizanîbû bê kînî bê zarokê kênê lê bes îca gava got digiyan rasta min min jî min ji xwe digot hefsa zendûn kûr û tarî xewa min nayê ne xew ne hedar ne sebir ne yanî ez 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 ê tê dîn bûm me. Giran bû gelekî giran bû ca kawa nizanim ca kawa dengê me tê te ca kawa ew jî bi rastî problema a internetê li ba heyî li Qamişlo rûdinê ca kawa Li welat bes deng suret tê û dire û ez nizanim mixabin înterneta wê na kêm e û em gelekî dixwazin ku beşdar be bi me re ku ku hazir be û amade be lê xuya yê ev înterneta ya jî û û li welatê belê ca kawa suretê te tê û dire ca kawa dikare bi me re be. Belkî belkî cekawa derbas bibaya em ê kêfxweş bana ku wê jî me re berdewam kiribaya wê jî ser kar û xebata xwe ku di demên borî de gelekî rola wê hebû di warê kar de di warê siyasetê de ji ber karê rêxistina rêxistina siyasî kiriye. Me dixwest bi me re bê ku em karibin roniyê bavêjin li ser karê û xebata jinê di wê demê de. Bi rastî dijin bi me re ne, cihê rêzgirtinê ne û em gelekî kêfxweş in bi û em serbilind in bi wa û xebat û xebat xebata wa û karê wa. Ew bengeha avaniya civakê ne û wan zarokê xwe jî li ser vê rêyê xwedî kirin û şopandin û hiştin îro dayikê şêran e bi rastî her du jî. Em bi hêvî ni ku gica kawa kengî derfet jêr vebe ku karibe derbas bibe ji bo gi bi me re peşdar be û ji bo gi bi me re berdewam be. Em ê li hêviya te bin ca kawa û em bi hêvî ni ku gi ku gi ev problem cem te here û înterneta te bê ku em karibin bi hev re berdewam bin û em roniyê bidin li ser jiyana te jî. Belê ca xwendekar te got dema ku ji te re digotin me darîn kuştî, darîn jî kuştin. Hatin kuştin. Hestê te di hundirê zindanê de û ev gotin ji te dihatin gotin. Yanî dikarî wê deqê yanî tu ji me re bêje yanî tu tu diket çi halî di wê wê deqê. Lawkê te di bin dara de yê û qîqîra wî tê te, zavê te di bin êşkenca û tezîbê de yê û dengê wa tê te û keçika te jî kuştin. Tu dikarî bidî xuyanî bê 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 tu çi halî de bû wê wextê? Rewşa te çi bû? Xwedê rewşa me erê kezeb bû lê min xeyrî xwe tanî bîra xwe ez qewîntir bûm. Ez ji te dibêjim ji wextê ku min dî li ber çavê min çavê min girtî bû ha. Layê min jî girtî bû. Gava lê xistin ez bi rastî ez gelkî qewîn bûm. Jê pêv jî ne layê min tenê bû. Ê ê zorava tev dihatin girtin, ê mala bû Xalit hatin girtin, ê mala bû Celal hatin girtin, ê mala Temirê Mistê hatin girtin, ê mala Heciyê Hemo Herçar hatin girtin. Ê yanî ev ê ku bi bi me re nas û dost giş bi me re bûn li keçika dipirsîn, li xorta dipirsîn, li mala bavê Behzat wilo, mala Ebû Enes wilo yanî hema ê ku em nas dikin zorava 5000 xort jê derxistin ne yek û du jê derxistin. Belê. Yani gelekî ezibandin zavê me bû birê wî nabû zavê wî zavê zavê me bû. Yanî gelek gelek xort dijî dihatin îca gava roja girtina wana gelek xort dihatin wellahil ezîm negot heneka dikim yanî ji bo çik bi di ê me wilo zabû derkesem delya kurdî ez derketim ser dîwêr min neriya lo gova xortê me tena şortane tena şortane wellahil ezîm koma bêje ma li ber xwe kirî kom Hinek dihatin min ji wan re digot ji bo Xwedê vî bêje mîbera li xwe ke gune ye. Ê go kurmanc vana dihiştin. Ê go ne kurmanc va wa wilo dibirin. Wellay yek anî fîzonê jina wî lê bû fîzonkî leymûnî bû jî. Min bêje ma avê tîjer li xwe kiriye giş xwaz bûn ê go bi bi tena wilo bûn yanî bê şihata bûn şihata davêtin me tişt bi xwe nehişt. Gava go ez girtim ev giş tehqîq mir kirin. Belê, belê, belê. Tehqîqê xwe de pirsin pirsin siyasî ji te nedikirin. Nedigot tu bi kîjan partiyê re yê, tu bi kê kar dikê yan zarokê te bi kîjan partiyê de pirsên li we ji te nedikirin ca xwendekar. Ji me gişa ji gişa bêtir zanîn berê digot digot bi yekîtî re ne, yekîtî li mala we yê, deriyê we vekiriyê. Min digot min got deriyê me ji her kesî re vekiriyê. Ne got yanî ji ji yekîtiyê tenê mala yekîtiyê lê deriyê me ji her kesî jî vekiriye. Xwedê di wa ehdasa dijî Apoçiya jî û Berzaniya jî û wekî dijî Gişika jî yanî xewnê şeval wa bû hesret got çawa pîrek bû namûsa me yê çûyî kesî texsîr nedikir. Yanî zorava cê serhildanê zorava cê serbilindayê bû saeta tevda xweş û ê got guhdar jî bik silavê min ji tevda rijî. Erê wallah. Belê belê İca Xwedê godarîn kuştin ez hatim. Belê belê. Erê dewşa godarîn kuştin û piştî godarîn kuştin tu ji zindanê derketi derket. Bes li gor te carekê gote got çilo ez derketim û û min darîn li ber çavê xwe dît. Belê yanî yanî dema tu derket a. Zanî min ber deriyê mala xwendekar daxistim. Zaroka baza xwendekar û Ferat wana bazdan got ca min hat, ca min hat, ca min hat. Rehmetiyê kirî bi tey ser dîwêr qehwa xwe vedixwar. Got got ev deh rojê me li qehwê ser qehwê me. Got min digot ka bê saxê mirî pîrek e. Min got min got min got em ji va qe xorta neçêtirin. Beraqe. Xwedê ez çav gava go ez çav da darîn darîn go yadê gava go yadê min go de ku ji kes devê min ket hevdû de. Ez çûm dinya de rehmetiyê Nûrîkarê riştexilîn go wê nabînin cem me. Ez binim mişteşva miştehed ew jî a di miştehed bû. Di roja ma heçî hat go kanî go çûyî mala xalê xwe go ne li vê dekê yê. Me rakirî birî mala xalê wê na bardê yê. Ji wê dekê negot mişteşfê jî de yê, ez du roja li wê dekê mam, ser derzî û dermana rehmetiyê Nûrî Kalê miraqbe li min dikir. Heta ez ez rehet bû, ez baş bûm, ez baş bûm zanîm ku cewê bixeyirînin. Ez çend rokê hatim Qamişlo min xwe negirt. Min got xortê me di hefsê de ne. Ez hatim malê her carê du basanî xort berdidan. Her du basa me nerî nextkê a ku hat îca lawkê me tê de bû. Bavo çilo li wan nerm got eşq bi bêjemê xwe girtine awilo bêjeme ji wan şemitin ê go ferk simbilê wa qisandin ê go viya lî serê wa qisandin ê go ferk birhê wa qisandin ê go viya li serê wa qisandin vî havî her du bas. Ê xortê zorava wilo hatin. Belê, Mayanî ezabkî gelkî dîtin. Heta niha dildar ji alî gurçika xwe de û deqta wî nabilind dibe. Ji ez di hepsê de di saeta sax gotê riya da bike. Ew roja îşê xwe ji min anîn ez nebirim tehqîqê. Di saeta sax û li çi bûn lê saetê sax rab û rûnê wilo rab û rûnê di riya da. Min got nema kar min got dilê min devê mir derket. Belê, belê. Ez di car dî ez ez derketim cegava got ez birim wilo li min jî hat ez birim müsteşfê Nûrîkalê got nava wê na got qetiyayî got wek çeka riziyayî ji ber hevdû here. Rabû emelî kirim ja pîne jî danîn. Ma yanî em em nekuştin lê em kuştin. Belê, belê. Belê, cakawa dengê min tê te cakawa. Cakawa, dengê min tê te, înternet li cem te çêbûye? Belê Cakawa, înternet li cem Cakawa kêm e, dengê me nayê te, me dixwest go gi bi rastî cem xabiniyê dema go gi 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 dengê te nakin em gelekî Pê em hinekî aciz bin, min dixwest ku gê dengê te hebaya û tu jî beşdar ba bi me re û me ser jiyana te jî zanîba. Ê ca kawa tu dengê min nake. Ca kawa. Ca kawa. Belê bêj dengê te tê me bêj. Deng nayê de. Şeva şeva we jî xweş bê û deng nayê me. Deng nayê te. Interneta me daîf e. Û xatirê we û saeta we xweş bê. Wallahi me dixwest bi me re bê cakawa nizanim. Cakawa bi rastî çû me dixwest ew jî me re berdewam be. Lê mixabin em çi bêjin elektrîk kêm e qut dibe li Qamişlo, înternet kêm e. Cê mixabinê gi cakawa jî me dixwest ku ew jî beşdar be û em hinekî em jiyana wê jî nas bikin. Bi rastî nas e cakawa, nas e û zengîn e bi kar û xebata xwe. Me dixwest ku berdewam be bi me re lê em Em hêvî dikin ku gi bimîne di xweşiyê de ew jî. Belê cakawa dirê û dîse vedigerê. Cakawa te vegeriya. Dengê te dengê me tê te. Dengê me tê te cakawa. Cakawa cakawa dengê we tê me bes xuyayî dengê me nayê we. Dengê dora te giştê me. Elo. Elo, elo, elo. Belê Cakawa, fermo. Elo. Êvar baş Cakawa. Ê nizanim Cakawa xuya yê problema deng li ba heye. Ne internet tenê jî dengê me narêdê. Dengê wê tê me lê dengê me narêdê. Belê belê ca xwendekar em ê bên dîsê cem te ca xwendekar em ê bên dîsê ser bi rastî êş û azarên te bisekinin cê giraniyê yê dema tiştê ku bi serê we hat û tiştê ku lawkê te û zavê te û tu wek jinek kurd tu ez bêjim tu deh roja di zindanê dimane? Deh roja te zindanê. Belê roja dihata te hat berdan. Nexweşiyê gi wextê ez bêjim nexweşî gelek jî wextê li te çêbûn. Êş te çê nebû piştî ewqa ezabê gudan te ew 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 ezabê nefsî ew êşkencên gidan te tu tenê di zindanekê munferîdê de bû û gotinin şer digotin û dengê wayî nexweş û giran pê tê şandin. Ez bêjim bi dû de wek ti êşiya bi dû de. Ez hêvî dikim ji Evîn ku dikaribe ew namê ku ji me re hatin û Dijwar xwest em sipasiya kes nabikin. Di carî name ji Dijwar Keleş lawkê ca xwendekar di carî name jê hatin lê me min nexwest ez ca xwendekar qut bikim ji ber ketibû êş û azarê xwe digotin. Gi hûn karibin ji me re vegerînin. Em ê ji bo ez karibim bixwînim û ez wê namê bigînim. Em karibin ji me re vegerînin silavin hatibûn û em karibin spasiya wan kesê ku wê demê alîkar bûn bi cih xwendekarê dema ku ew di zindanê de bû. Ji ber wê wextê danûstandin gelek çêdibû ji bo hewldan çêdibû ku gi zindanê bê derxistin. Belê Dijwar dibêje ez. Ez dixwazim ez bêjim ji bo tarîxê ku ji bo dîrokê ku tu bîni wana va bêje kesê ku alîkar bûn li piştgiriya dayika wî kirin di dema girtina wê de mamoste Brahîm Yûsif rêz û silavên me Rêz û silavên me ji te re mamoste Yûsif. Hewarê rêz û silavên me ji te re. Bibûrin mamoste Brahîm Yûsif rêz û silavên me ji te re. Siyamend Brahîm dilovaniya Xwedê lê bi Ebdulbaqî bavê Aştî parêzer Ekrem El Bunnî Nisreddîn Ehmê Kawa Zibêr El-Mihamî parêzer Fêsal Bedir. Belê em em spasiya wan kesa dikin çi kesê ku hewl dan û alîkar bin bi jinek Kurd re ji Kurdê me yan ji vam dibînin Ekrem El-Bunî di nav wa de bûn, Fêsal Bedir di nav wa de bûn. Çi kesê ku hewl dan ku vê jina Kurd bixwazin ji nav vê êşkencê derxînin ev Dijwar Keleş lawkê wêna Dibêje ez dixwazim ji tarîxê re ez vana va ez spasiya wa bikin û em bînin bînin bîra xwe. Belê ca xwendekar te berê di gelekî kar kiriye. Bes tiştê ku giranî hebû di zindanê rejîmê de gelekî giranî li ser te hat kirin. Ca xwendekar em ê bênin em ê bên em ê vegerin rewşa xwe berê rewşa karî berê gi we kar dikir. Ez dibêjim te di demên berê de we kar dikir we we belavok ez bêjim belkî we ji Şamê tanîn Qamişlo em ê ji dema em ê ji dema raperînê û serhildanê em ê vegerin hinekî bi paş de li ser karê wey wekî din em ê bisekinin ji ber we gelekî kar kiriye. Belê we belavok ji Şamê we tanîn ta Qamişlo we çawa tanî te we çawa karîbû ew belavok we banî ba tê bîra me tu û dayika me bi hev re we tanîn. Tu karî hinekî ji me re biaxivi ser wan demê ê berê. Belavokên xwe gava derdiketin me ewil dibirin Şamê me dibirin Spênê me dibirin Hicêra me dibirin Tilxezal me dibirin Ev gundê dora wêna me xelas dikirin û em di wir em derdiketin ez û ca te bûn rehmetiya jina pam koçerê ca Efsemed ew jî dihat Şamê ew jî dihat me em dikeniya me digot jina pê xwedê tu ji me zeîftir e. Hema ê te bera gelek bûn ê me bera hindik bin. Em dihatin em di basê de rûdiniştin me nema jê xwe min radibûn ne me dixwar û ne me vedixwar em ji xwe rûniştî bûn. Em dihatin heta em dihatin du roja nigê me hewro diwerîmî hin çîk dikirin. Me li wê dekê jî bi cî dikirin hin metanîn hin xorta ê nêzîk dibirin. Ê dem derdiketin heta bi berkevirê nav kurê. Belê ca xwendekar wextê hûn dihatin ji Şamê dindirê basê di 16 saeta hûn diman û bê we bêhnvedan hûn danediketin bêhnvedan çê nedikir îstîreha hebûn hûn danediketin. Na me nikarî we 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 çilo we ew belavok dikirin dikirin kîsa dê we dikirin çanta dê çilo teftîş hebû yanî we wer nedigirtin ew belavok hûn netirsiyan. Na me me li xwe dikirin û me xwe bi lezaqe dikirin û ji bo ku neleqin nerin û neyên. û em diketin kursiyê xwe em em rûdiniştin û heta em digiyanê dê hinika cana digo hûn çima danakin me got em danakin. We kud we we kurî xwe lezaqet kir kud we lezaqet kir. Me xwe tev çîk dikir û me çakê kiras xwe xwe ser çîk dikir got çileba me wilo qutik kenzak me wilo wek gav wî davê ser xwe û em em dihatin em jê xwe nedileqiyan jî. Çava çi tune ba em pîre bûn em jê xwe nedileqiyan. We şohî li newqa xwe girê dida tê bîra me cam carke hat şohiya xwe vekir û wek baranê diketin belê belê. We şohî belê belê Sîpan şandî Sîpan Zibêr şandî dibê ez dixwazim ca xwendekar qala folklorê Kurdî bike di dema heşteyê wan çaxa de dema ku kom dihatin cem we û karê koma dihat kirin dibê ez dixwazim di qala wan dema bike. Dikar ji me qala wan dema bike wextê kom dihatin cem we provê xwe dikirin karê xwe dikirin. Ez ê bikim, ez ê ê Şamê bikim, ez ê dûrê ê ê vê dekê bikim. Ê Şamê jî me dikir malê me çîk bûn, mala Ebû Xalid bûn, mala Ebû Xalid tê dê dibûn, mala zarokê Temirê Mistê bûn, ê mala Ebû Celal bûn, ê ciwan bû, ê mala Ebû Yelmez bûn rehma Xwedê lê be Ebdulkerîm. Ez te bêjim ev mala Ebû Nisrîn bûn, qîzê wana bûn bi me re. Ê mala bavê Behzad Salih bûn. Yanî em giş komê me cahiz bûn. Me çê dikirin li mala me pirova dikir, em di nav ereba jî de bûn, me me dikir. Ew koma hilat bû ez dibêjim ne ca xwendekar li Şamê koma hilat bû. Ez bawer hilat bû, hat bû, gelek hebûn em komê xwe re bûn. Me xebata xwe dikir, Mesûd Hamid bû, Salar bû, ev xortê camia, îca tabiê Mesûd bûn, Mesûd tanî silavê mij gişa re, Xwedê Teala gişa bihêlê. Me me yanî bi ser bilindayî dikir û gava gund meşiyan ji devê deriyê me derdiketin û diçûn bi lîladin û bi şevka Umar bû. Yanî em gelek bûn, em diçûn me eyda xwe dikir. Sala Basil mêr kesik dernediket, em em derketin, me xwe lê xurt dikir, me digot roj roja we yî, roja xwe winda nekin, herin bera berdin we vegerin, meşin. Me rojê xwe winda nekir, jê pê me hatin Qamişlo jî, Qamişlo jî em xwediyê firqa bûn, em cardî mala me û mala we û mala bavê Yelmez û mala Ezê Mirdê û mala bavê Leyla Ehmedê Xalo. Û me me tevda çî dikir û em di carî gişik bi hev dû re bûn. Ê goz wa ji wî ra jî bikin bere qisûra em efû bikin. Me kişa mala wekê di cihê hiriyetê bû kirîba terfa digo dihat digo kirîbê min digo çî digo zilam ji me re û pîrek ji we re. Em her du mal yanî ê enteriyê gişik dihatin bi kêf û bi eşq Xwedê me nizanîbû bê dinya çilo tê û dinya çilo dire. Gelekî xweş bû û xwezî wê çaxê û nevnihaka û me zanîbû em Kurd in û em serbilind in û şêr şêr û çi jin û çi mêr her kes niha Kurditî erzan bûye. Her kes radijî paçikekî li ba dike dibê em Kurd in. Kurditiya berê xweş bû, niha niha xweş bû. Em me haristî dikir heta zilama civînik xwe çê dikir. Berê wela Qamişlo jî pir hebûn, xweş bûn, xortê me ê wê wê harê Azad û birakê xwe ana bûn, ê me yê Enteriyê giştik bûn. Nisredînê Seyid Fexrî bû. Kawa wana gişik bi yanî kes betal nedima. Aîla mala xezûrê mana bûn, em giş bi hevdû girêdayî bûn û xweş bûn û Zêdebûn xweş e. Berê ca xwendekar berê Newrozê berê berê Newrozê berê bi dizî bûn. Bêşter bûn. Ca kawa jî Gulbihar tim bi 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 te re bû, Perwîn re bû. Yanî hûn jî têra xwe we kiriye we xebat kiriye. Xebata cahila hebû û xebata îxtiyara hebû. Belê belê komê Newrozê belê Belê Dijwar Extî Îsra Belê got anaka got got ca mamosta Abdulsamed bû divanê xwedê lê be go koçerê bû anaka ca te got Dijwar got tu zeîf e ê te tu bêhtir karî raj belavoka cerîdê partiyê got gij Şamê tanîn Belê ana ca xwendekar û ew belavok tanîn we we tanî Qamişlo tenê yan we derdorê Qamişlo jî bela dikirin? Welle me tanîn em çûn heta bi malkê Sîha û em çûn Amûdê û li Amûdê malik li bakur bû mala qîza Metkamûl wê dekê bû mala Nûra û Şikriya malik wilo li wê dekê hebû nema zekirînim bê bê mala kê bû. Em çûn wê dekê û ji wê dekê me belavok teslîmî wê malê kirin û em em vegeriyan. Û gundê din hûn neçûnê dê gundê gund ma gunda we nedigerand. Em çûn çelaxa heta rok em girziyare tir derketin. Em rokê çûn gundkî malikê kûçik berdan me. Digot me bûn bele. Hûn netirsiyan we da ser ez bêjim we çûn ber kevirê wan dera jî hûn diçûnê dê wextê Em çûn ber kevirê, em çûn bi mana rehlê çûn belkî vê bîra te Salhê Heydo me re bû. Em tev diçûn ber kevirê, me li wê dekê yekê Remezanî bû. Li wê dekê me belavokê xwe çi kirin, rehmetiyê bavê xwendekar da pêşiya me, wilo di ber mer dimeşiya, got ha ev mala hanî hûn ê têkevnê dê. Em çûn wê dekê me belavok danîn wê dekê û me dewê xwe jî vexwar û em hatin. Belê tê bîra min dema em çûn ber kevirê lê we belavok bi we re bûn ev tiştaya yanî we ji ber me veşart yanî we bi dizî bir heta nevatê nih ji min dibêje dema em çûn ber kevirê. Erê mamoste helbestvan Salih Heydo jî li wê derkê amade bû. Silav û rêzên me jê re ew jî me re bû. Bes tu neh ji vir dibêjî ki belavok bi we re bûn. Tu û camê belavok bi we re bûn jî lê we nedigot ji bo gi kes pê nehise û ji bo gi nebe dengîn yan pirs bibe belkî we digotin û em bitirsin em bêjin va belavok bi we re ne. Lê heta li vê dereceyê jî wilo siriyet li cem we hebû. Wê çaxê kurditî kurditî bû. Erê. Niha her kes ra dibêjin em kurd in û saeta wa xweş. Ê ku dibêjin em kurd in jî saeta wa xweş ama el muhim dibêjin em kurd in. Em belkî wa ser bibînin jî. Lê ê xebatê zor bû. Belê, em şûnî hermê şêxo, em şûnî doda, cê şêr û mêra, cê munadila, em şûnî wê dekê, em çûnî tilkêfê, tilkêfê wê çaxê çar mal tenê tê mabû gişik çûn. Yanî me kirî hew ji hew bêtir. Elhamdulillah em ne poşmamên heta roja îro jî û şêr şêr çi jin û çi mêrê welem dihatên rehmetiya ca behiya niza sax mirî rehma Xwedê lê bû mirbû û nemir bijî Xwedê Teala wêne qewîn bike. Ew jî bi me re bû digot meşin law meşin rehmetiya ca Hemed Nezî pîrka Yelmez Wê jî me digot me pîreka mezin û gum derdiketin alî gunda me digot me şemrokê çûn Hecî Nasirê me ew xwar bê yanî evê ku deriyê wana vekirî me hevdû mûm dikir carê me em giş nebe hevdû re bûn mesele carkê ca te û ew bûn carkê ez û ew bûn me tim yekî mezin me bi xwar kar dikir. Û elhemdulillah heta em li Qamişlo bûn me kir û em çûn Şamê jî Xwedê mentîqa dora Şamê me giş hevdû xist. Belê belê cexun. Elhemdulillah û yanî cê cê ser bilindayê Kurditî yanî tişkî zor e. Xwedê Kurditî ji hemî tişkî şêrîntir e. Zarokê mero şêrîntir e. Ez te dibêjim digo darîn mir min digo ma ji xortê Qamişlo çêtir e. Belê belê Yanî gelkî xweş bû elhemdulillah. Û Xwedê heta niha wekê dibê Ka bi ev xortê me gişik çûn windayî wekê bi ciwan çû windayî Cemalê Dînê û lawkê xwe çûn windayî ê mala Temirê Mistê wilo ê mala bavê Behzat wilo heta niha binê zindana de ne ê ku derketin jî nîv îstan bûn wila xortê me derketibûn wek dîna bûn Îca elhemdulillah xortê me gelek hatin girtin jî û ezab jî dîtin diyar û layê Hemedemîn yanî gelek gelek ev ê Şamiyê bûn. Elhamdülillah. 5000 insan şamê derxistin. Ji zorava tenê. Rast e. Ca Aras dibêje Dilşa ez ê navê te bêjim Dilşa Rifetê Darî ew jî wextê bi me re bû di koma jiyan de jî dibêje dibê rastî va şandî Ca Aras Ca Aras Cêwikê wê zibirkî bi wa halkî bû wê demê bi wa bi halkî bû cêwikê wê nizama zanim Wa dibêje şandiyê ca Aras dibêje tê bîra min rast e roja yekê ji rojî roja nih bû ji rojî wê rojê nih rojî bû em çûn berkevirê Salih Heydo me re bû ca Aras rêz û silavên me ji te re hevala me Dilşa te jî kê bi rastî te jî kar û xebat kirî û ji malbatekê em bi wa serbilind in mala Rifetê darî tev rêz û silavên me ji we teva re Belê belê. Luqman jî gelek tab di komê didî wî jî heta li esker û Şamê di koma de bûn. Ew Feyrûşe xortê me Qamişlo ê we dihatin me û bixara dikirin koma de. Û ji xwe ê cem'a wana tabî Mesûd û Salar wana bûn û hevalê wana bûn û ê di Zorava de jî em bûn lê wekê bi cêr rabûn û rûniştinê em in û mala bavê Xalid bûn. û ew mala Ebû Xaltê dibûn, mesele mala Ebû Nisrîn bûn, mala Ebû Enes bûn, mala Cemalê Dînê bûn. Ev ê wilo bûn yana yanî her kesî mecal ve nedikir her tiştî re. Erê wallah, elhamdulillah. Belê rast e. Ca xwendekar Newrozê berê bi dizî bûn. Ez bêjim kesî newrî bi derketana. We we çilo we agirê xwe Newrozê çilo vê dixist we we çilo derdiketin Newrozê tirs tune bû dikare wilo wê demê ji me re bêjim. Dijwar ji me re şandiye eyama Nidal Cemîl bitezekir li me kintî tixibî Belê belê we tatîle Macid belê ji bo muxaberat nebînin rastê ser mesrehê gelekî spas dijwar tê wextê biçûçik bû di Newroza 86 di 87 bû ez dibêjim ez ê piçkî ez ê malumatê te. rast bikim. Gelekî bi xêr ca Aras em bi xêr hatina te dikin em kêfxweş in ku tu jî bi me re yî ji ber tu jî xwedîkar û xebat bû û xwedîkar û xebat in rola we mala Rifetê Darî belê gişe yê rêz û silavên me ji we tevare. Belê ca xwendekar dikare tu bêj ji me re dema Newrozê berê hinkî bide xuyanîkirin ji nifşê me nê evê ana got û gelek ji wan li me guhdarî jî dikin dema bi dizîm derdiketin Newrozê agir bi vê dixistin we çilo karîbû wilo kiribaya? Wille me Newroza xwe çê dikir bi dizî li mala ev malê me yê Hilêliyê miewin tedî yanî çî bûn nas bûn ê mala Gulo bûn ê mala Berekat bûn Ew tevî maliyê wana bûn û em bûn û hûn bûn mala bavê Leyla bûn em cadê ev malê bûn ha em got mala bavê Yelmez bûn seyara bavê Yelmez di xizmetê de bû me gişa dizîka çê dikir di xanîkî dê û me ew çira xwe şem'e pê dixistin û eyda xwe zilama dikir û em derdiketin çolê aliyê qesrikê em diçûn aliyê qutbikê qesrikê wana de û em dihatin jê pê gava ku bû hir em giş me berê xwe da terteb. Me da terteb mesreh çiqa xera dikirin el malê min re hiça kûçkî min kir nav xira da min got ez ê bînim nerî heylo got wa te ê xwe kirî zentika xwe de. Mesreh xera dikirin û te dida destê macit çê dikirin. Macit û lazgîn wana bûn û silavê mekteb darê Heçê xebat kir û heçê nekir jî li wê dekê kişa her xera dikirin çê dikirin. Her xera dikirin çê dikirin. Min çakûç ji xwe dizî bûm kiribû paşla xwe dî ca di vê dekê min derdiket awlo dibû wek reşaşakê. Ê te te kiribû zetika xwe de û xwedî me me bi ser bilindayê eydê xwe jî çê dikirin û me hemû tişt çê dikirin û yanî wekê me starî dikir. Carê em diçûn me zarokê xwe dihiştin me diçûn belevokê xwe digerandin li gundan dihatin me cîranê xwe digotin me digot çavê we zarokê me bi ezak heye em ê herin li cam heme nezîr got de law ezak ke ezak em ê niha ka vegerin. Em diçûn belevokê dihatin cîranê me digot keçê law rew bê xwedî ne. Got zarokê me di vir dixewre çûye yek di vê dekê dixewre çûye. Em diçûn me belavokê xwe digerandin em dihatin zarokê me birçî bûn zarokê me bêşî bûn yanî gelkê xweş bûn. Bavê xwendekara zanîn got min e siyaset nêzîkî min e wekî di tu çi dibêjî yanî tu çi dikê çi min got êm jî siyaset ez ê ji xwe belavokê xwe bigerîm tu jî nebê ez birçîm û zarokên te li ber dîwaran ez ê jî bikim got baş saet xweş em ji xwe rû li tifiqî bûn. Belê belê bi rastî li wê dekê cara me şafan koçerê xwe dibin me got pîrekê mezin in de gund bin dûr bin mesele pîrek tenê tê de min pîrekê cahil çê nabe em cahil bûn me em jî emrê me 20 sal tune bû ma. Belê rast rast. Pêşî Gulbihar şandiyê lêborînê dixwaze ji ber dayika wê nikarîbû derbas bibe, cewha wê nikare derbas bibe. Ev problema a înternetê nesincê wê yî. Me dixwest ku beşdar bim me re, me dixwest ku em em belê wele jiyana wê jiyanekî zengîn bû bi kar û xebatê wê jî di dema dizî de wê karê rêxistinî kir. Wê jî gelekî kar kiriye wê û zarokê wê got zarokê xwe wê jî Hişt gogê riya wê bişopînin. Belê Gulbihar, Gulsin, keçikê xwe, qîzê xwe di dema tengayê de, dema destdirêjaya rejîma Be'es ku li ser mêran hebûn, lê ew jin bûn derdiketin xwe bi cî dikirin. Belê mamoste Hejar Têlo dibêje, Çi nerîna ca xwendekarê li ser xort û qîzên ê vê demê, ê wextê ana, ca xwendekar tu çilo wa dibîni van keçik û xortên ê ana û li gor berê got te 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 ji didîtin û li ana tu wa dibîni. Tu çawa wa dibîni? Ên haka berîn haka min got. Yanî her kes ra bûne dibêjin em Kurd in. Xwedê gelek hene ez naxwazim ku ez navê wana jî bêjim. Wallah henekê xwe me dikirin digot wî cavê Kurdistanê çêkin wa welê wa welê. Helebça çê dibû em sekinî digot. Dija me tiş Helebça ye. Îca hûn li ku Helebça li ku heylo heylo basa başûr Helebça jê derket. Henekê xwe me dikirin li xelkê tev de. Û me dikir û wekê dibê bavê me û rehmetiyê Hemedê Neyo û Hemedê û Mehmûdê Neyo tev da bi hev dûr dikir wê çaxê xebat tirs bû Salihê Gedo bû di heyamê wana de ew ê hevalê hevdû Wa jî kurditiya xwe dikir, di dûrê ez giyam zilamê xwe lo, min erî got tew verê wa jê me firetir e. Me got a Xwedê şer û xweş û min nehketê nêdê. Em bêtir hiryeta me çêbû. Berê me belavok melevok nedigerandin lê bes elmuhim me ji xwe li wa guhdarî dikir. Wekê dibê çêlikê mara bê jehr nabin. Me jî derza ca xwe bavê xwe sendiyê û ca kawa jî wilo û xwe ca Mesûd jî wilo û rehmetiya ca wêna ji herba jî bêtir kiriyê û biharê û te û Perwîn û Afwad Elîko wana şika jî we bi hevdûr kar kiriyê îcayê hevalê we grûpa we em nizanin ne tabî me bû. Mûş xwe zanibûn. Yana elhemdulillah em gelekî kêfxweş bûn û gelkî xweş bû. Kurditiya wê şaxê kurditî bû. Ma kurditiyan haka tu bimeşî tu li we jî şirta bisekin tê bêz kurdim deyna kola. Wê çaxê te got ez kurd im. Hawle û cênîkê te girt û hildidan. Kê diwêrî got ez kurd im me. Belê te bîra me belê ez bên Abdulxan Dildarî dibêje em dûr karin bi WhatsAppê pêr biştexilin. Dûr em karin reqema te WhatsAppê bidin wa û guhdan û standinê bi ter bikin. Ez bêjim wê karibe ca xwendekar dayika Kurdayê sînga wê ji miletê wê Kurd tevî rê vekiriye. Bela dûr em karin karibin hinek danûstandinê bi ter bikin ca xwendekar. Belê ca xwendekar we ev kar û xebat we dikir. Mal û zarokê we hebûn, we zarokê xwe li ku dihiştin? We çawa karîbû neqeba mala xwe û zarokê xwe hûn bi cî bikin? Hûn derketin kar û xebatê we dikir û tirs jî dema tirsê de û dema destdirêjaya rejîmê de û di dema bi rastî ku jin bihata girtin ew jinaya belkî nema xuyanî kiriba, nema bihata berdan jî. We çawa karîbû hûn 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 hewl bidin xwe hûn vî tiştî bikin? و yani û çawa ez dibêjim we we çilo zarokê xwe karîbûn birêxînin û çilo karîbû karê xwe kirbûn zarokê we li ku diman dema we kar dikir? Walla zarokê me li cem kawa bûn û cem xwendekar bûn wê çaxê baş bûn yanî te dî ne şikê bûn. Belê xwendekar kawa dihatin go wa jî baz da bi şepiyê ji xwe dilîstin û zarokê me wekê bi xwedê mezin kirin li ber dîwara mezin bûn. Heta em dihatin malê. Me nêjwar bixara parîk şîpşê kirana me dor xwe didan hevdû ca zarok bûn di malê de gêre çê dikirin. Me çî dikir em ji halê xwe diketin û em em mebsût bûn ji me digot yan îro em mebsût me me ev stê xwe derxist ev belevok em çûn vir û em hatin vir û em hatin vir û em hatin vir û Bijî. Elhamdulillah. Bijî ji were, bijî ji were. Ca bilind dibêje nerîna civaka Kurdî ji xebata jinê di wê demê de çawa bû ji were? Yanî yanî civakê çawa li we dinerî dema we kar dikir? Çi nerînê kesê derdorê we li ser we hebû? Gelo hewl didan we hûn şeceandin yan gotin bi dû we de digotin? Na, mana va ez ez min berî naka ji go henekê xwe me dikirin. Digo dilê wa digerê hey dirin digerin dibên dirin eza me eza rok di dosê me qeyim pê nahisin go eza li kuheyê li ku tune yê. Me digo nexweşik heye me digo me hen mala xalê xwe me digo me hen mala apê xwe. Bi vî hawî me heta serê mehê bûn belevok heta 19 roj mehê diçûn me Me xwe xelas dikir ji wana. Wextê koma ji xwe berî wê nav sê meha bû me dest pê dikir. Belê wêna bi heft heşt meha bû. Belê bi heft heşt meha bû. Erê ew li sê li sê meha li sê meha li ecelê bû herşev bû. Ew herşev belê. Belê wekî dî di înê di du roj sê roj bûn. Belê belê rast e. Rast e. Ca xwendekar mamoste Hikmet Xelef dibêje tê jêr bêje bêzlamê wê çilo belavok ji Şamê tanîn. Me got te çilo tanîn te we we dikirin paşla xwe de we şohî li dora xwe digerandin hûn 16 saeta di wê basê de hûn diman û hûn danediketin bêhnvedanê jî îstîrahet dihatin hûn nikarîbû daketanaya heta ku hûn digiyan Bavê xwendekar çilo tanî ew dema giwan jî tanî we karîbû ji Şamê bînin heta Qamişlo belavoka. Bavê xwendekar cara ku dihat çend hebûlo dikir ber sênga xwe de mesela ew kursiyê pêşî bûn em li ê nêvî bûn em li ê talî bûn em dûrî hevdû bûn hawilo bûn em dihatin. Ê pir we ji natanî tê bîra min dayika min carkê hat ez li hundir bûm bi dî şohiya xwe vekir ew ez bêjim pişta xwe nihê emeliya dîsk çêkiribû emeliya wê dîsk wê wextê xera bû hat û belavok wek baranê jê kir. Sê cara duê emeliyatê cata anî ne carkê tenê sê cara tanî. Hat muracee û tanî. Cilê min xwe dikirin ew ji wir dihat yanî cilê sivik li xwe dikirin emelîkirî bû ji vir dî ca kiras xwe tanê min jî şamê li xwe dikir û û dihat. Belê, belê. Belê Ekrem Sîtî bê kijan kom bû koma jiyan bû. Me di koma jiyan de kar dikir li Qamişlo ta sala notî jî ma ji pê vê kom sekinî û li Şamê jî koma hilat bû. Koma hilat û nûhat bû ez bêjim neca xwendekar. Nûhat bû Yek dijî hebû. A hilat bû. Û hilat bû. Hilat bû koma, koma hilat bû û koma nû hat bû ne? Ca xwendekar wa Şelal Elî dibêje bera biştexile dema civînê we çêdibûn û dema munasebe ku nedwê nedwê çêdibûn. Dikare hinkî ji mer ser wan civîna biştexile. Civînê di wê demê dik çêdibûn di dema zordariyê di dema wextê bi dizî. Xwedê baba êm hersê devê derî bû. Kîja yekê got hat ez istiqbalê de bûm lê min nezanîbû xwendinê û xwendina min tune bû. Bes ez istiqbalê de bûm ez her êvar me ilm dida wa mesele va di mesele pêncê mehê de çika me heye civîna me heye me ji war cihê wana jî me nedigot. Dibû şeva wêna Me em ê bigeriyana mesele her pênc heb dihatin malkê ji wê malê me derbasî malê dikirin. Derbasî mala gunhe me lê çê dikir. Me nedigot. Yani taba me sê tab bû û heta ku me digiyandin cê wana. Em me me bi rastî ji kesê re nedigot. Emir li ser me hebû digot nebêjin me nedigot. Me digot bên mesele hûn ê bên çar pênc heb hûn ê bên mala bavê ma ji hûn ê bên mala rehmetiyê Mihemed Nezîr Ebû Yelmez hûn ê bên mala Ezê Mirdê hûn ê bên mala Ehmedê Xalo bavê Leyla Gûlo bûy hawî ca digiyan min hevdû me li şevkê min malkê me çi eynan me çê dikir me çi nedikir. Me çend caran mala Nayfê Reşê çêkir. Xaniya wa fire bûn mezin bûn. Heşt metro bû, oda wa heşt metro bû. Tê bîra me, belê, belê. Wê Koma erxa wan belê. Li mala Safo jî, ew jî Mala Mistefa bû, çend rehmet belê, li Basîba avê li Hilêliyê bû. Karê me giş di Hilêliyê de bû, li Enteriyê bû. Tê bîra te ez bêjim me hevalên we hebûn. Dijwar dibêje koma Erxewan bû li Şamê ez koma Erxewan. Wa dijwar dadî koma Erxewan bû. Belê mamoste Mehmûd Abbas spasiya te dike û ser van tiştê got dibêje. Gelekî spas mamoste Mehmûd Abbas ji derbasbûna te jî em û em bi rastî belkî em nikaribin silav û rêz ji gişa re ji kesê Temaşevana re û kesê ku li me guhdarî dike silav û rêz ji gişa re. Dibêje xort dibêje di wê demê di ca xwendekar we Yekîtiya Rêza Kurdî dixwest? Me tim me digo yekîtî, me digo yekîtî bikin çêtirê go weke dibê qîza go bibe qîz û xort dorê bigerin her kes û alî xwe bikişînin. Me digo yekîtiya hevdû bikin çêtirê. Xortê me di hepsa de bûn çikê me di mehkeme mehkemê xorta ez li ber deriyê wênan berî gişiyê. Min çû dora xwe yê emeliyê danî Nûrî Kalê. Min go min go bavê Salar go çû min go qurbana te min hat tê tehlîlê min netîcê xwe bînê. Ez ê herim mehkemê. Tenya got herim mehkemê çi? Min go Xwedê mehkemeyê îro. Ez ê herim. Got tu dê şim got Xwedê ez ê herim. Ez nerim aqilê min li wê dekê ye. Mehkeme bi mehkemê xortê zorava û ê ne zorava a em dewlê mehkeme bi mehkeme li ber deriyê mehkema bûm. Û ew qatilabê ku dihatin jî kitêbê wana û çaketê wana bi min re bûn got ber bi wana derxînin gişika ber xwe nerî got tişt nemayî gişa pê li çepka dixistin gava derdixistin û kaxetin di destê wana de bûn got ji wa distendin Berf bû, baran bû, çilem bû, min çîk dikir, ê nema zan bê çi bikin davêtin ji min min digot min dikir agir de, me agir kiribû. Min dikir nava agir de jî. Sê cara ji ber deriyê mehkema min dewlê ez girtim. Hesen birê Mesûd dihat digot ca xwendekar li te dipirsin navê navê Mervê te Hemî te min got Mervê min tune ne ên bibin mala xaltîka me ne li vê dekê me. Mehkeme mehkeme ber dergê mehkema qorta bûm. Bavê Efra, Sas Hesen, Sas Efsemed, Sas Nawaf ez ez mehkemê kişarim xortê me zorava tevdê heta el wir bûm mehkeme mehkeme ser mirne çûyî û ji binî dijî. Nerê wallah. Her bijî ji te re. Elhamdulillah em ne poşman. Her bijî ji te re. Jinar Mûsa dibêje, Çinar Mûsa dibêje, te bavê me Mihemed Misto anî bîra me û got civat civatê wa li cem me çêdibûn, civatê ehzaba û wa li Şelal Elî dibêje li Qidûr bek wek govendkê çêkirin kirin dawet ji bo civata partî Amanê Ame a partî li cem wa çêbibe. Bi rastî em gelekî serbilind in bi malê xwe yê ê berê saw û ersfî bê cidî bê qudûr bek li îctîma li emane li ame li partî her bijî her bijî ji wan kes û ji wan dengê berê ku di dema tengayê de û dema ditirsê de ku kurda kurdayetî bi cî tanîn ew bi rastî ew em em bejna xwe ji wan ditewînin û em zanin ku gelek gelek zor jî derbas dikirin ji ber zordarî hebû ji ber ku destdirêjayî hebû ji ber girtin hebû Kesê bihata girtin nema berdidan Ekrem Sîtî sual Ebû Macid mîn kan mudereb li firqa fî zalk weqt belê bavê Macid bavê min e ez keça wî me bavê Macid wê demê ew û û rehmetiyê dilovanê Xwedê lê bi xetîb bavê xwendekar û dilovanê Xwedê lê bi Mihemed Nezîr bavê Yilmaz û Xwedê emrê wî dirêj bike Hewas bavê Mizgîn evana berpirsê komê bûn. Rêveberê komê bûn, mesûlê koma jiyan bûn ku kar dikirin. Islav û rêz mamoste Ekrem belê hat bîra me. Te jî bi me re bû tim derbê komê bû rast e. Rast e Ekrem Sîtî Islav û rêzên me ji te re te rojên borî te kar dikir te jî xwedî kar û xebatên te xwedî kar û xebatên rêz û slavê me ji wan kesar in. Belê ca xwendekar wê demê jinin hebûn bi te kar dikirin. Dikar navê wa jina bidê xuyanî ana bêje. Gim karibin em jî navê wa bê xuyanî ji temaşevana re. Wala jinê ku me bi hevdûr kar dikirin terfa ca Macid bû, jina Ezê Mirdê bû, ca Yelmez bû. Navê wa bêj, navê jina Ezê Mirdê navê wa bêj, dibêjim navê wê heye. Mehdiya bû, Rûbeyda bû, derpa bû evê ku tediyem di harkê de wekî di ber fire bû ji jina wî ew di ew dara bû çi bû navê wî di şer'a hîzamê de ew bû jina Ebdulezîz bû jina Navê wan nayê bîra te ca xwendekar navê wan nayê bîra te navê wa bêje. Necah û Gulê bû nizama navê wana wilo bûn. Erê. Belê. Erê wala ev yanî wilo çi mane wekê dem zû ji ji Qamişlo rabûn. Ê ku me li Qamişlo bi hevdûr kar dikir ev bûn Mehdiya Gulo bû, Rif'a bû, Xwawê Sêdiya bû rehma Xwedê lê bi, Bedriya jina Fehmi Selîm bû, evê ku me gişa xwe bi hevdûv digirt em ev bûn. Ev xwe bev digirt. Bes ana ca xwendekar vê tiştekî bînim tê bîra me ez belkî ez biçûk bûma wek xewnê tê bîra me di koncala di Eyda Nîrozê çêdikirin ne? Diçûn çolê koncal di kolan. Zad bilind bûn got zilam sayarak jî dihat Rebena wilo xwe diştexilandin diketin baliyê zada de û pîraka me ji xwe re çepka dixist û me wek şixulê çîkê me dikir û me ji xwe re gehe hinka xwe daqûl dikir giya min ya çinî heta ku diçûn jê pê jî çol bû. Me dikir me me tişt me derbas ne gol me bişaya em em ji qehra fetisîn. Belê belê. Xwe dûr bekim diçûn hem bide verê. Rast e. Ez bêjim dilovaniya Xwedê lê be Adile Hiznî nermend. Ez bêjim tembûr dikir çewala de û her carê dihat li koncalekê rûdinişt hinekî ji tembûrê dixist û diçû koncalekê din. Ne wilo bû. Ez dixwazim hinekî wilo ew ew rojên hanê wilo bi tiştên jê bên bîra te wilo bidê xuyanî ji me re. Belkî ê min nizanim nayê bîra min gelekî bes wek xewnekê belkî ino êwe bêhtir Tê bîra we hûn di wê demê de bûn, tu û dayika min wa hûn heval bûn, hûn tim bi hev re bûn. Derketinê we hebin wê tiştin wilo bên bîra te jî. Wekî bê tembûrê mesela ne cem'a mezin bû. Mesela her hinek bûn civînê xwe dikirin li cîkî dikirin bi cihê de dikirin. Tembûrvanê me jî hebûn û ê go girêdayî bi hizb jî hebûn û ê go ne bi hizb jî girêdayî daxwazî hebûn. Û me karê xwe dikir, me şixulê xwe dikir, me xebata xwe dikir, me zarok me li ber dîwara mezin bûn û û yanî va wekê bê deng dirica kawa ca kawa jî guhdarî dike zanê ca Mesûd jî zanê û. Em diçûn gunda mala em diçûn me me digola em hatine alîkariyê henekê xwe me dikirin. Digo ma zilam tune ne ma ma hûn hene me digo zilam jî dikin nem jî dikin û bi ro pê evê gonham go bavê Macit û bavê xwendekar rehma Xwedê li tev dabê. Bi bloka di ji xwe dibirîn ew blok jî heta tanî carna ew dihat malê li zaroka dinerî berî min û carna jî ez dihatim berî wî na min jî li malê dinerî me firavîna wa çê dikir û karê me wilo bû yanî me tişkî me tune bûn feqîr bû Xwedê çiqa xweş bû jî. Bele. Û Xwedê yanî xebatkar gelek hene bere qisûra em efû bikin yanî navê her kesî ji ber ku bi wek tirênê bû maşallah nifşik diketê û xelas dibû nifşik didihat. Yanî gelkî xwediyê xebatê pir bûn û ê ne xwediyê xebatê jî pir bûn û ê ku me newêrî bûn ji ber wana xwe bileqanda jî pir bûn û gelkî xweş bû. Gava telebe jî hatin car dî em û mala Car xwendekar car xwendekar dijwar dibêje û ca salar jî dibêje dibê mesîrê ciwan Emîne tij jê xuya kir û dijwar dibêje dibê em dixwazin gogê dayika xwendekar qala serhildana Qamişlo û ciwan Xalid bike. Tij jê tê bîra te li Zorava. Li Zorava Ciwan Xalid girtî bû. Girtî bû de em ew Mihemed Mistefa wana giş girtî bûn. Serhildanê. De serhildanê ew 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 serhildanê wan girtin. De sirêjayî serhildanê li wa bûn wan girtin. Dengê te nehat. Ew wextê intifada Qamişlo, raperîna Qamişlo duê demê di wa girtin. Dengê te naye, dengê te dike xirxir. Me got belkî ji semaa me be. Me got Ciwan Xalid ew ji çika Qamişlo wa girtin. Ji bo serhildana Qamişlo pê rabûn li Zorava ji bo lo hatin girtin. Dengê te nayê Yusra. Alo. Deqakê te min re be. Ca xwendekar çêbû deng. Deng çêbû? Deng nayê. Deng çê çê nebû deng. Belê belê. Çêbû. Ciwan Xalid Ciwan Xalid di serhildana Qamişlo dihat girtin. Ciwan ciwan û e. Ew çawa hat girtin? Dikarî bêje? Xwedê ma serê sibê melê sibê girtin zorava gişî. 5000 însan li zorava meşiyan bû te dî serhildan çê bûbû. Heta xortê spênê ê bardê ê hemû devera hatin û ketin zorava her kes li mala ahlê xwe mabûn. Serê sibê melê sibê re derketin Min got deng tune ye em mala me li newalê ye xortê zorava ji xwe va şêrîn rabin. Bi gava Mûlo got ê di ser me re jîban kirin got xortê zorava ji xwe va şêrîn rabin. Sê denga ban kir dengê tarî min got ciwan wî. Belê. Wî naban kir. Û piştî got tedî ji malê derbas dibûn gelek jê diketin zirêdiyar ewil xwe xelas dikirin. Piştî ku hilkişiyan bi jor û jor de xelk çilo diketin seqîfa di zirêdiya wana de van kirin ku li li wa jî bifetişînin. Me nerîna kê heft heşt xort ji derenca bi jor de bazdan hatin cem me, me deriyê xwe vekirin min got tê têkevnê. Ê talî dîtin girtin, ê di me me kirin mitbexa xwe de û me derî girt. Hatin xwe derî xistin min got derî xilqandî min got ji ber ku ku wana birî birine û çûne. Min got xortê me birine û çûne. Me ew xelas kirin heft xort ser me re bûn ezabî bûn ew ew xelas bûn lê ê di girtin birin. Û mala me wekê di gava duwê çîkê de jî em miqabilî meşrû bûn çilo ew qumberê xazê davêtin di gor rep li hewşa me diketin. Em bi zarokên me bişne xweş ketin me me çekê xwendekar anîbûn ê xeyatiyê bûn qet me anîbûn goya ji bo ser meşlê xwe wana pê paqij kin. Hema dihatin ew pîvaz min davêtin ji war ew pîvaz min got pîvaza bidin ber bêvla xwe û wana çî bikin. Di tehqîqê de jî ew sewa ji min dikirin. û xortê zorava texsîr nekirin walla şêr bûn şêr. Ez çavê hemû xortê Kurda maçî kim û ê ê wana jî cê cê serbilindayê bû cê jêhatîbûnê bû. Tev dijberê di pîrek û zilam û zarok û giştê gota ji xwe mesîre bû dimeşiya. Kes netirsiya. Erê wallah. Ca xwendekar demek têbîra me demekê têbîra mamoste Mehmûd Abbas xwişka Îsra sual pirsekê ji te dike mamoste Mehmûd Abbas dibê wextê tibêranînê xwe vedigerîne çi daxwazê te hene got çi ما هي الأشياء التي تتمنين لو لم تحدث والتي تتمنين لو عملتي أكثر من دبê te çi ew tişt bûn ku te dixwest ku nebin wê demê de û ew çi hêviyê te hebûn ku dikaribe pê bike pê bicî bîne. Te çi dixwest wê demê de nebin di wan demê ku berê de. Walla di wê demê de min nedixwest ku nenûka xortkî li kevirkî keve û dilê me ser xortê me dêşiya û yanî me digot çi here bera here lê bes serê xortê Kurda sax be. Em di vê difikirîn. Me sersaxiya tev da dixwest her ilmê yekî dihat ji me re em çi dibûn. Ji wê ji roja wilo li wa hat heta bû sibe xew çavê kesî nebûyê. Telefon li dû telefonê me qut kir belkî bi hezar werqê me telefonê erdê bûn. Me da me me ser berê bûn berê berê. Erê wallah. A xwendekar bû welida dildar bû. Yanî me me datanî me digot ka çilo bû, ka çawa bû, ka çilo bû, ka çawa bû. Kezeba me dişewitî heta bû serê sibê û ca hema seyara şirta şewitandin. Kolebe şkenandin, eshafik şewitandin. Em çûn heta bi jistirê Rebwê ê Tişrînê. Tê bigotan ji xwe em nedimeşiyan jî. Welhamdulillah ê min derî ba xwe danî ji ne poşman. Her bijî ji te re, her bijî bi te serbilind in ca xwendekar in, bi te gelekî serbilind in. Ca xwendekar Derwîş dibêje Derwîş Ebdilezîz dibêje tu çi dibêjî ji xelkê me û miletê me yê li Ewropa tu çi ji war dibêje? Çi ji war dibêjim ma kes yanî ji xweşiya xwe nereviya. Kesî ji xweşiyê be pişa xwe neda welatê xwe. Yanî zirûf li ser xelkê de milet dê Kurd dihat xwe xelas kirin. Ma bêjin çi? Belê rast e ca xwendekar. Ca xwendekar ez ê pirsekê ji te bikim tê bîra min wextê ev çûk bûm. Te û came û jinên ev ê din we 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 mûnetê xwe çile Ava bi ecana bû, birxul bû, tiştê xwe giş we dikirin teşta de û we paçik ser da dikir, we ser serê xwe dikir û çûn taliya hilêliyê. Gelo we we dibir ku we alîkariya kê dikir wextê ca xwendekar? Yanî tê bîra min bi rastî ez xweşik nayê bîra min û nû ez ber em biçûk bûn û ji ber we tiştê xwe newêrî bû ji ber bigota em zarok in û em we tirsiyan derkevin cadê em biştexilin yan wilo ya wilo. Bes ez zan tê bîra min ev tişta ya. We dibir ji kê re we alîkariya kê dikir wê demê de? Dikarî ji me re bêjî? Wê çaxê digot teleba hatine. Teleba hatine cadî ev malê ku min gotine bê nas û nas û mala Gulo bûn, mala bavê Bereka Ismaîl ku min ji war digotin. Em giş bi hevdu re bûn û me alîkarî ji wan ar dibir û me livîn dan wana û me me qûtê xwe yê çile me ji xwe re nehişt me dan wana û Ereb hatin wê wê dekê Brahîmê Gulo û bavê xwendekar Ezê Mirdê bavê Tevana gişi geriyan li nav mala goyaxî nerin xaniyê kirpîça ji war nebirin xaniyê wana çê nekin bera wilo bin xelkê tew heftî qediya digo ma bera em ji nêza bimirin tew ja qîzê xwe jî dan wa qîzê wa jî anî. Ê Ereba yani Ereb li ku bûn Ereb? Li wê derkê bûn. Ereb hatin, Ereb hatin hîmo. Aha. Hatin hîmo got çima hûn talebat hewînin yani? Na hatin ketin ser erdê Sûrî de tedî ê Kurda de. Wextê xizamê. Ê me li hevdû digeriyan digotin nerin xanî kerpîça nebirin û ji nêza namirin digon risqê me qut dikin. Û ca qîzê wa jî xwestin qîzê xwe jî dan wana û û henekê xwe jî me kirin ma ûnê me xwedî Kê bûn bikin. kê bûn ev ê gê henekê xwe we kirin û qîzê xwe dan ev kê bûn? Digotin. Aha. Ha. De ca xwendekar ew kesê ku ku alîkarî wa dikir ana hîn li wê derkên li Qamişloman yan vegeriyan bakur. Na na li Qamişloman û xwedê wekê dibê ji ewila wê dijî wek me û wek we û wek bavê Yelmez û ev Ezê Mirdê û evê di û xeyrî wana jî ma ê ku min nas dikirin ê ku şopa me ser hevdu re bûn û mala Gulo wana texsîr nekirin. Sênga wan kişa vekirî bû. Ji her kesî re întîxabek çêdibû, tiştek çêdibû. Yanî bi gişa Brehîmê Gulo me da hevdû digot meşin, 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 meşin. Li mala xwe nemîn êm di aîleyê de muwatin bû. Giş mektûm bû. Em diçûn me em întîxab dibûn û em dihatin. Yanî ew malana ana hîn li wir navê wa gişa tê bîra te ew malê wê wextê we munetê xwe dan wa we tişmiş didan wana hîn tên bîra we ne? Xwedê Wa yê yanî we dida kê bi dat kî bûn kesê ku we alîkarî dibir ji war in? Ê me dibir zilama dibir ji war in. Em diçûn mesela mala Evdirehmanê Gulo, mala Îbrahîmê Gulo wana ratiştênê dibirin alîkarî didan wana. Em di Amûdê derdiketin em çûn me belavokê xwe birin Ji muaseseyê bi şî di devê çem de bû ez û Mehdiya mala Gulo. Em çûn wê dekê me me şekir ji wa çî kir me got ji bo wilo em hatine me bi Mehdiya bi dizî jer bû em her du bûn wê dekê ji me 12 kîlo şekir wezinan dan û 12 davê na ji mêrê kir go go bê go nayê. Me ji wê dekê anî em çûn cîkî dijî kîsik dijî xirad mirad bûn. û me anî me bir ji wana re. Yanî ew ez û Mehdiya wana Rifha wana em digeriyan ca te bû ji nav Pam Koçerê bû ca Heme Nezîr bû. Yanî ev ê wilo em gişt digeriyan ê Enteriyê erê hewas wana min nas dikirin lê em bi alîkariyê de em bi wan dera neçûne. Belê, belê, belê. Namek hat dibê tê bîra me dema di Newrozê di bavê ma ji dihat girtin û ca ma ci di hewl da çawa waşecan got giherin Newroza xwe berdewam bikin. Belê rast e. Bavê me hat girtin di Newrozê de û me rêveberiya program dikir. Ca me lîland pêşiya me got got xel şehîd kevin, xel tên kuştin, xel çi dibin lê Newroz nasekine. Berê rêz û silav ji we re bi kesê got gê van bîranî natînin bîra me. Bi rastî ew demekî dema welatparêziyê bû. Ji Narmûsa dibêje tê bîra min şahiyê Newrozê li oda mala bavê wê çêdikirin û jin dihatin bi dizî dihatin. Qidûrbek di sebînat de bû. Dibê heysin nîsa kanu yectemiûne ve yelqûne jina gotin digotin di wê demê de û di dawî de şanoyek bi boneya cejna Newrozê bi peşdariya jinan got bi rengekî gelekî bi dizî bû. Heysu ke şebab kanu yeksirûn adiyet xorta roniyê şer'a dişkenandin. Û bi muraqeba malê dikirin ji bo kes êrişî wan jina neke û wê reşiyê dihişt ku alîkariya vejandina wê şahiyê bibe. Rêz û silavê me ji gişa re ew jinê wê wextê ku mêrxas bûn. Belê Emran Ebdo Ixtîsre Xeliya Tehkî an Caritha bî Zorava Sorê. Cîrana te Sorê li Zorava hebû ca xwendekar? Dibêje namek hatiye rîsalek hatiye dibê bera qala cîrana xwe bike cîrana xwe sorê bike dikare qal bike jî. Ma cîrana me sorê yek derbas bal deriyê me xiste li ser xênî bû telefona wê na destê wê na de bû. Yanî gelek tiştê wê na hebû wê exbarî dikir û jêr exbarî jî jêr ma. A a medresê jî wê kir û jêr ma. Wekî dî jî jêr ma. Eyda Nîrozê jî em li wê jorê bûn gava tê bîra tem dixaniyê bavê Yelmez de bûn wê çaxê me ê xwe hîn ave dikir. Em tê de bûn xwendekar û Brahîmê Hecî Hesen û car dî bavê Yelmez Ebdilkerîm rehma Xwedê li gişa bê. Hemed Nezîr. Hemed Nezîr. Bavê Yelmaz Hemed Nezîr bû. Na Ebdulkerîmê Edo bû. Çend heb li wê dekê girtin, zilama li wê dekê min jî min kîsê naylon tişe kiribû hewş tişe kîsê naylon min bad hat min dikir kîsa de. Min ji bavê xwendekar min got eyda Nîrozê niha Remza wê agir çi pê dikeve got saet şeşê êvarî. Hema hatin û min jî esker hingî diket zorava de. Min jî min raşt xwe te xwe min avêt nava kîsê naylon û ew kîsê naylon wek lehiyê herikî û min dest bi lîlandinê kir. Min dest bi lîlandinê kir wele hatin xwendekar birin go go va melayê te bir. Min go Allah me'ek Allah me'ek Allah me'ek fî elif elfên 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 min li xwendekar. Her bijî qurbanê Roh Allah me'ek. Pîreka Brahîmê Hecî Hesen go giriya go go Brahîm bekaloryayê birên. Ku keçê birê xwendekar kiçikin cawî na nagrî wa lîlî lê wêna ê te Îbrahîm ê bên. Xwendekarê me hat zarok bû berdan hatin go ji xwendekar gotibû ca te netirsiya got na va qese koma esker dû lîlî lê wêna tew agirê xwe jî dikir hesabê yek jî nekir. Go na go go ma ca te netirsiya gom te bikujin. Ê go min bikujin go birê me hene. Xwendekar çûçik bû ja go birê me hene. Ê go em ca te bikujin go bi xwedê niza heft heşt xaltîkê min in ca min ne lazim. Go weyla go ev zarok in wilo dibêjin. Belê her bijî. Terbiya we bûn, xwedîkirina we bûn, we welatparêzî kiribû dilê zarokê xwe de û bi rastî wa jî rêya we şopand ji ber we zanîbûn ser çi riyê wan xwedî dikin. Belê Dijwar dibêje şehîd Ebdulkerîm Ebû Yilmaz şehîd ê me bibûre ez belkî ez vegeriyam Qamişlo ji navê Yilmaz Mihemed Nezîr min got. Belê bi rastî namek hatibû nizanim çû nav kî bû digo we û di wê demê de we alîkariya sewra Berzanî dikir di wan dema de ca xwendekar. Rehmetiyê bavê min dikir. Rehmetiyê bavê min dikir em zarok bûn. Bavê min çû dihat sewrê vedigeriya rokê me nerî jina Mele Mihemedê ney û lawik û pê re bû navî heval bû. Lawikê wê nabû. Pê re bûn hatin me cam ji xwarinê ketî çê dike em wê çaxê mala me doda bû. Cam go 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 mavkî go pîreka Mele Mihemedê. Go min çûyê ew çûbû ciyê cem mêrê xwe tedî Kurdistanê. Bavê min ew bi xwe re anîbû doda û ji doda serê sibê seyara mala apê min ew ew birin. Ew bir Qamişlo hevalo pê re bû lawkê wêna. Li cem me bû bavê min carê diçû dihat serxetê mesela şeş heft cor şekal mekal ev çît mît tanî li Tilehferê datanî Telikê datanî cem mala Qasê. Di wê dekê de dayî navê Mîrik Qasê bû. Îja niha niza bê zarokê wîna di jinê wîna bûn. Yek sada bû û a di bi xwedê nizam pîreka mezin bû. Îja ez û xwe xwe em diçûn me tanî bi mana qirşik û mirşika û giya miya me ew şekal tanîn. Îja me digot wa wê li bavê ji bo sê car cû şekal em birin heta telikê. Ca werê la erê erê ma em çilo bikin erê tanî. Bavê min ji berê de diçû dihat wê dekê. Cejgava go çîk bû îca diçû dihat Tirkî. Înkê ca min çû, înkê bavê min çû. Ez bi ser ca xwe dihatim ji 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 mala pîrekê mala Gulor digo hatibû wê dekê digo welle ez çûm ji vê dekê em çûnim derbas bûnê em derbas bûnê cê sisiya me me seyara xwe dewê wêna pê xist û me tefand Me nerî derketin pêşiya me îja çi ji wana re dibirin em nizanim. Yanî cam û bavê me her du kadirê Tirkî Sûrî bûn. Ji wir tanîn ji vir tanîn îca me rêza dê û bavê xwe me dajot. Em ne poşima min elhamdulillah. Yanî ji bav û kala de mala me mala Mûmedilay. Ez wekê dibê ez zarok bûm cemala bavê xwe bûm û ez zewicîm jî cardî ber îca ber firetir bû. Mala xezûrê min jî giş vekirî bû. Deriyê gişa vekirî bû, giş kurmanc bû. Ti giya kesekî wek xwe jî bavê xwendekar divane xwedê diyanê vê êvarê ti giya kesekî wek xwe jî we riya bav û dayikê xwe şopandin zarokê we jî îro riya we dişopînin. Silav û rêzê min zarê we tev darê. Belê ca xwendekar keçikê te jî dema ku Perwîn keçika te jî keçikê te di koma de bûn, xortê te di koma de bûn. Lê bêhtir belkî giranî yanî hebû em bêjin dema rejîmê de destdirêjaya rejîmê keçik û kar bikin zehmetî ser e. Gotin nedihatin gotin dema te qîza xwe dişand koma. Di şanoyê de kar dikir Perwîn, di ser mesreha di dîlana de bû. Tê bîra min gelekî kar û xebata we tev da. Kes nediştexilî nedigot çima hûn keçikê xwe dişînin yan çima û ev ev kesê dihatin cem û qîzê we di malê de bûn ştexilî nedihatin. Ez dibê li gava li Qamişlo bûm wê çaxê Perwîn wana Evdilbaqî. Birê klîbê Mihemed Şerîf wana gava derketin. Bi rê de dewrî ket pêşiya we de navê Perwîn kirin Eyşê wê Evdilbaqî ji niza kirin çi klîbê me bûn. Xelkê digo wawê lê wawê lê wawê lê qîzê we bêxwedî nikurike min law ma çi nin qîzê xwe şînî kûdekê. Xortik qîzê we dibê û deh qîzê we vedigerînin me digot em zanibê qîzê me dirin ku dirin vedigerin kû dekê bi birê xwe re ne. Gola erdê biratiya ewlo me nabê ê me digot we nabê û nerokê bibînin. Heta digot eyda Nîrozê digot rebenê carê we digotin me digot çima. Ê me got wela got me ji wan bigotaya bi Xwedê roja di zarokê me girtî bûn. Me me nebîrî bigotanaya Xwedê du ew jî û Îsra jî û Siltanê jî û Remla Qîza Nayîf jî û Heçê ku tê de bûn û û Salha Behcet jî û Emela Îbêd jî yanî Heçê ev ê tê de xelkê henekê xwe me dikir ne got me nedikir lê em mero guh bide xelkê mero karkî nake. Rast rast. Dema ku ge ge mehkûmî dihatin malê we tê bîra me em zarok bûn jî û tê bîra me belkî mezin bûm jî ew hundir û raxistî diman ji mehkûmî nar. Wê demê dîştealî çê nedibû. Tirs bor çê nedibû ge ge ji nişkê ve bigirin ser we û we bigirin bê em mehkûmî di mala we çi dikin. Ma qey me hindik hundirat xwedî kirin. Me gelek xwedî kirin. Lê em em netirsiyan yanî ji me bûbû adî. Dihatin ev xalê mesele bihatan ev xalê min e, bapê min e, birê min e, cîranê min e. Em ne em netirsiyan. Yani yekî gora ji barkî diva bil gor barê xwe bû yekî go nikaribû jî wek digotin perwîn dirûtê darî xwedê ji ji siwar ille la siwar tenê neketê êdê ji hozan û heta bi kişa mala me di komê de bûn. Li Qamişlo xwendekar çûçik bû ewa xelat wanar bû Perwîn bû, dijwar bû, ê dibû lê wê dekê jî zarokê me bi giştê de bû. Da Perwîn hela welidarî ji xwe sefê yazda bû ev çîk çê bû. Wê dixwestin em min wêna dixwest me mehkê anî Qamişlo hişt. Me dûr vegerand zilamê wêna wêna xwest me dayê di bavê got keçik tê kevna wila pê wana di hey salkê jî bidênê êdê. Hey du sala jî bidênê. Got xortkî min vaya belaqe. Bes qîza min ez ser keçika zor e. Min te dîtî zor. Wê demê yanî ez bêjim feqîrtî jî hebû belkî bavê xwendekar amil bû karker bû şixulî we çilo kar bû ev xelkana bi mehal mal xwe xwedî kiribanaya we çawa karî bû we çawa qedand. Xwedê gelkî xweş bû. Xwedê me carê ji wana re me mesela tirşika petata birxul çêkiraya Min lê wî xanî got nedima min pîvaz kûr dikir û min nan dikir nav di min digot la ew bixwin çiqa xweş e ev xwarina helebî ye. Zarok pê qanê dikirin me dixwar. Min digot bera mêvanê me ser bilindayî herin ê me bera qe. We mêvanê xwe pê Lê cem me tune ba me cem we tanî min û ca te we xweha me mêvanê xwe razî dikirin. Mêvanê wê mêvanê min bû mêvanê min mêvanê wê nabû. Evê em ê her cîranê hevdû bûn. Û elhemdulillah û yanî gelkî jî xweş bû. Ji em ji niha mebsûttir bûn. We diqedand û wê demê bi ez dibêjim belkî karê giran dikir bavê xwendekar û bavê min pê re bû blok dibirîn belê karê giran. Li Mamela Cuma dibirîn, li Xelîl û li Enteriyê dibirîn, li Li yek di ser riya Ji bo mêvanê xwe kêm nekin wa mehkûmîna kêm nekin evê go gi şevder diman xwestê bîra me belê ew li vîn li erdê diman ji bo bes ew mêvanana razî bin ew mehkûmînana razî bin belê ca xwendekar berê go em bi dawî bînin tu çi dibêj ji ji miletê Kurd re ji xelkê ana re gotinek te hebe berî em programê xwe bi dawî bikin. Walla heçê bê bi bi kurmancî bê nan saeta wa xweş. Heçê xwe winda neke saeta wa xweş. Heçê di ser de mîr û ijdanê xwe biştexilê saeta wa xweş. Hele bavê siwar jî derdikeve ser. Yani me çi kiribê em ne poşman bin û silavê me ji gişa re û me hinek hiştibin jî bera qisûrê efû bikin û yanî hemû tişt nayê bîra me roha. Belê, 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 belê. Belê, belê bû elhamdulillah û bavê siwar wana û newaf wana çar sala di hefsê diman hefsa Seydnaya dê li cem me bûn em kêf û bi eşq bûn Evdilxenî dihat got ca xwendekar ma te bêriya me nekiriye 22 rojan malê bûn û heşt roja cem me bûn me got berê xwedê sebra me jî nayê. Rast e, rast e, rast e. Ca xwendekar em gelekî kêfxweş bûn bi te û va zanyariyê ku bi te dan û li ser vê jiyana te yî zengîn. Bi rastî me dixwest ca kawa jî bi me re bê, em jiyana wê jî bişopînin û em zanibin. Lê mixabin em çi bêjin înterneta wê na tune bû, deng nedigihayê dê. Em gelek kêfxweş bûn ca xwendekar ku îro tu mêvana me bû. Em serbilind in bi jinê wek we di civaka me de ku hebûn. Got we bengeha avaniya civaka welatparêziyê we danî û zarokê we jî giş we dişopînin û zarokê we jî wek we îro welatparêz in. Belê temaşevanên hêja em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em spasiya guhdana we dikin ku hûn bi mervan heya dawî û spasiya herî mezin û taybet ji bo ca xwendekar ku îro mêvana me bû. Gelekî spas ji bo we. Min jî bavê we û ez gelek silava li we dikim ez li Imran Evdo dikim û rok em li rê meqtû man û me belevokê xwe birbûn aliyê çikê û manîn û elhemdulillah gelek silavê min ji tev dar. Spas ji bo te jî û gelekî kêfxweş im bi te ca xwendekar. Spas. Heme hevala. Gelekî spas. Spasiya kişa dikim. Em bihêvîne em ê bi hev re bin di xeleka xwe yê hefteya bê di roja şemiyê em bihêvîne hûn li hêviya me bin digel jinekê û xebata wê gomroniyê bavêjin ser hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Hûn sax bin, sax bin, hûn sax bin. Giş bimînin di xêr û xweşiyê de û silavê me ji tev da re hene û ê ku nehat bîra me ji qisûra me efû bikin û hinek jî hebûn me min ji xwe yanî min qal nekir. Belê. Bi xatirê we û gelek silava bikin û bimînin di xweşiyê de çavê we tev da maçî dikin. Gelî dost û hevala. Gelekî xêr.